Piştî bûyerên Kurdistana Sûriye gelek malbat koçber bûn ber bi başûrê Kurdistanê de û herwiha dewletên bi ser sînorê Sûriyê ve. Bi taybet gincên ku ji leşkeriya Sûrî baz dan yan ji leşkeriya neçarî ya ku PYD'ê biryar bê derxistbû ku her gincek divê şeş heyvan leşkeriya neçarî bikê û bergiriyê li Rojavayê Kurdistanê bikê. Lê piştî çar salan ji şoreşa Sûriyê û windabûna çarenûsa wê gelek malbat û ginc berê xwe didine ber bi dewletê Ewropî ve, bi taybet li kampa Domîz ku rojane bi dehan malbat û genc berê xwe didine dewletên Ewropî. Belê heqîqet li rêveberiya kampa Domîz jî rojane pêşwaziya jimareka genca diket yan xêzanê tên ku divên tenazilê ji qaîdê xwe bikin û merema hindê ku biçine derveyê welatî. Heqîqet ev diyar e ku vê dîmayekê derketî ez bînim pitir çavlêkirineke ku tê kirin û xaseten demay ku li kanalê te ragihandinê jî ev çende derketî û ev rûke gencekî li vê li ber xwe de te ev ê derdikevît an ê derdikevîtin ev piştevaniya ya ragihandinê jî mixabin yanî ya bûye çavlêkirina xelkekî bo êkêdî ku ji welatî derdikevin. Kêmbûna kar li Başûrê Kurdistanê û birîna elektrîkê û jiyana di bin xeybeta de sedemên koçberiya xelkên kampa Domîz in ber bi Ewropa ve. Belkî di jiyaneke xweştir re derbas bibin û dûr bibin ji jiyana penaberiyê li gor nerîna wan. Welleh ji mir jî derket ez ê biçam Ewropa. Îma ka li vir va erzaq ser min qut kirine. Va zarokên me betal in, ev du meheyan betal in. Îma ka em ê çilo bikin? Wellehî îşet zehmet e. Vê sibê zilam kirî ji qehra bimira me. Tiştek hundirê me tune bû. Ka em ê çilo bikin? Ew erzaq bû ew jî qut kirin. Î ka ya Rebî ka em çilo bikin? Welleh ana ji mir derkeve ez û zilamê xwe herin Ewropa. Ew jî nexweş e. Em nikarin vir îlaca wî bikin. Wellehî zarokên me hewlon biçûk in dirin çemanto şixulin. Ma ka ev hal e? Xwedê çûna we yanî mecbûrî ye. Yanî li vê dêrê ku şixul hebe ji xwe nediçûn ev yek. Me şixul me ji wê derê baz em hatine vê derê. Yanî aîle tê zarokê we hene yanî ne li vê derê di Remezanê bi xwe de heft saeta kehrebe qut kirin. Û totiya ye û germ e û yanî ka çilo hemlêne. Yê ku jê dihat blok çêdikir madiyetayî baş bû bes yê feqîr Ê feqîr bi tişta pê re û da hev ama li herê ku derê bas hame ji vê zilmê û vê çikê û ji vê derkeve yanî. Me berê xwe da Kurdistanê ê qedirê me girtin ne ku qedirê me bes vê tehlînê erzaq qut kirin yanî şixul nîne û te erzaq qut kirin yanî zeher me ku derê. Gelek ji xelkên kampa Domîz dibêjin ku koçberî koçberî ye. Lewra em ê berê xwe dine dewletên Ewropî û jiyanek xweştir bibînin. Û gelek caran çavlevkirin bi rola xwe dirabê derbarê çûna Ewropa de. Ji kampa Domîz, Cemîl Osê, Ark.